Birêz Beşar Emîn, endamê Polîtbüroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, ew jî niha bi awayekî rasterast li gel me ye. Em ê vê mijarê li gel wî li darxistina Kongreyê Çardan yê Partiya Demokratî Kurdistan li Duhokê li gel wî şirove bikin. Birêz Beşar, hevdema te baş be. Ji xwe ev e du roj in program û karê Kongreyê Çardan yê Partiya Demokratî Kurdistan li Duhokê birêve diçe. Heta niha berdewam e. Dixwazim destpêkê de nirxandina te li ser darxistina kongir bizanibim û ew binemayên ku partî li ser hatiye damezrandin çi ne ku piştî derbasbûna 76 salan ji damezrandinê bi vî awayî han bi hêza û bi serkeftin kongirê xwe li dar xist. Kerem bike. Spas, silav û rêz ji we re û karmend û temaşevanê we re û guhdarê we re û ji ber ez di pêşî de jî bi rastî ez gelekî pîrozbayî ku germ ez didim konger û ez didim Serok Mesûd ku carek din hat hilbijartin wek serokê partî û kak Nêçîr û kak Mesrûr û qiyada partî bi tevayî û endamê partî bi tevayî û cemawerê partî û miletê Kurd tev de û û miletê Kurdistanê bi tevayî ji ber bi rastî ev partî weke me dîtiyê weke me nas kir partî ne di wextekê di serf partiya Kurda bû ji bo Kurd û Kurdistanê îro partî ne bes a a a Kurda tenê bi rastî partî a A kesê Kurdistanî tev diyê, kesê li Kurdistanê û kesê welatparêz û kesê êk azadîxwaz vaya ev partî munasera tev da dike. Partî îro ser asta Iraqê partî îro roleke gelkî girîng û mezin dilîze. Partî ser ser asta Kurdistana Iraqê xwe rola sereke yê û li ser mistewa Kurdistanê bi tevayî jî îro dengekî partî Tesîrek partî xurt heye, partî îmtîdadatê wê li ser rêbazeke pîroz, li ser rêbazeke muhim ava bûye û bi rastî jî ji wextê evê ev em bêjin federalî elam bûye, ji wextê ev karê hanî girîng bûye, ew meşrû, ew projeya Kurdistanî gi Serok Mesûd qiyada wê dike, roj bi roj pêş didere, roj bi roj rastî ak bere li cem disekine. Em muqarene bikin bi hinek partiyê din re gi çiro şîn dikeve, çiro teqelus dikeve, çiro perçebûn dikeve, çiro nakokî tê gûr dibin û xurt dibin. Eksî wê va jî wê bi rastî ev partî her deri bêtir xurtayî dikeve Gewdê wê xurtayî dikeve endamê wê, xurtayî dikeve hevgirtina wan. Xurt ev partî li ser du asta ava bûye. Yek jê bi rastî canibê demokratî heta talî û a du da canibê hezmê di biryarê de, hazim di biryara xwe de û bi ronkayîk fireh, xweşik gavê xwe davêje û zanibê ev partî çi ye. Îca giringiya kongreyê 14 bi rastî dibêm ji ku tê? Ji ev terakumatê va salê ji mutemerê 13 û hetanî a nav terakumatê herî yek du di gelek eba û mesûliyatê îro jê tê xwestin wek çawa bi rola xwe jî radibe. A sisiya bi rastî ew ew lêvegerek, venerînek nuh divê ji wê projeya Kurdistanî gi Serok Mesûd qiyada wê dike û ez dibêjim jî Ez dibêjim jî ev ê ya a herî girîng ge em tev di lê kom bibin, em tev di lê bi xwedî bin, em tev di xwe li ser bikin yek û ne tenê di Kurdistanê di bi rastî di herêmê tev dî di herêma qeznam ne herêma Kurdistana Iraqê qeznamê herêmê ser mistewa asta menteqê menteqa Şerqil Ewsetê tev dî dî îro. Belê birêz Beşar. Dengê te hat birîn nizanim hîn li ser hêlê ye mêvanê me Birêz Beşar. Birêz Beşar. Nizanim eger Tirkiye ye eger eger dewletê Erebî wekî din bi rastî jî ehemiyetek wê ehemiyetek partî ehemiyetek herêmê çêbûyî îro wextêk wextêk me dî bi rastî kak Nêçîrvan wextêk Li Brîtanya gaw tenê tê dawekirin ser asta Iraq bi giştî yan ji cihê cihê serbilindayê yek û cihê sekneyê du dig em ser bisekinin. Ehemiyeta vê ya, giringiya vê ya ji ku tê? Rastî jî ez dibêjim gelek eba û mesûliyat pêşiya wan hene û ez dibêm ew ê guhertinî gelekî mezin bibin û ew ê karnî xurttir bibin û ew ê karn bibin. Em jî êdî em li bendenê û xelk tev dijî li bendenê. Li cem alemê wekî din ehzabê din wextê kongreyê wan çê dibin, xelk dibêje ka bê wê çi Birêz tu dibêje nakokî wê hebin gelek û çi guhertin çê tevgîrê bibin nizam çê hebin. piştî li darxistina kongir. Tu dibêje wê guhertinên mezin çê bibin. Yanî çima dibêje ew guhertin çi ne? Ser asta navxweyî, li ser asta herêmî? Ez dibêjim ez dibêjim ew ew guhertin ew ê ew ê tiştî tiştî durist çê bibin di aliyê meselê meselê serbixwebûna Kurdistanê. Ew ê çê bibin di aliyê îmtîdadatê Kurdî Kurdistana Iraqê partî tehdîden di perçê Kurdistanê wekî din. Ew ê hevgirêdanî nuh çê bibin Ew ê îmkanat li bên serhevdan. Ev ev konger erê kongerekî dikeve rêza îhtiyadî bes kongir tabiî xwe istisnaî ye. Istisnaî yanî li eno zurûfnî mueyen hene kar û meham û aba û mesûliyatî nuh dixwaze û hêviyê me jî ew in ge ew ê mezcek çêbibe di qiyada nuh de qiyada nuh çêbû a partî Ji şexsiyetê kevn ê tedî xwedî tecrûbe û xwedî dew, xwedî rol û xwedî bandor di çi di partî de, çi di herêmê de, çi di ser mistewa Iraq de, çi ser mistewa menteqa Şerq Ewsatê giştî û wê nabêne xwînek nuh jî bide, xwînek nuh jî bide vê qiyadê ji xorta û ji kewadira û ji îmkanatên nuh, ji ew îmkanatên nuhî ê mutewefir di hundir partî de bi rastî îro ji wextê Federalî îlam bûye hetanî îro tu lê binerê yanî cîlek du du derbas bûne yanî anha ê nexwendî di Kurdistanê pir kêm manê ê bê şehade îro di Kurdistanê pir kêm manê wê ev îmkanat û ev taqatana îro partî bixwaze wan bir ser hev û her her wê partî pêş de bikevî yek û wê partî îmtîdadatê xwe xurttir bike û wê partî nerînê xwe bêtir zelal bike û wê bêtir ev ev rêbaza pîroz jî ew ê bêtir xuya bibe û çilo karibin vê rêbazê tetwîr bikin û çilo karibin miletê Kurd û miletê Kurdistanî tevdê xwe li dorê bid hev çima bi rastî bi tabi'ê xwe dîmoqratiyetê kwîr dike dadixîne di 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 herêmê de her mukewinekî Herêmê digê mafê xwe, her mukewinekî siyasî digê mafê xwe, her kesek li kî derê xwe nabîne bê bê bêpar di vê meselê de, xwe dibîne xwedî ji Kurdistanê re xwe dibîne xwe. Ev partiya hanê nema êdî partiyeke ge ji fîetekî re kar bike, ji kesina re kar bike, ji nizam çi re kar bike. Ev partî îro ji milet giştî re kar dike, ji milet miletê Kurdistanî tevdî re kar dike, heta ji miletê Iraqê tevdî re kar dike. Yanî ana Hewlêr û qiyada eqlî bi hikmeta xwe îro bûne ciyê ciyê biryara ne a ne a kurdî bi tenê, ne a tertîba mala kurdî bi tenê, a heta tertîba Iraq. Yanî ezma Iraqî li Hewlêrê hel bû ne li ne li tu derê din hel bû. Ezematê ê hundir menteqê ê ê ê herêmê ê nav kurda xwe bi xwe dê li Hewlêrê hel dibe ne li cînî din hel dibe. Di baweriya min de ev partî gavnî mezin davêje hikmeta Serok Barzanî, hikmeta hevalê me ya hevalê Qiyadî, hikmeta vê partiya hanê gi çiro dicemîne di navêna îmtîdadatê xwe ji tarîxa xwe çiro tiştê xwe distîne û çiro teteluatê musteqbelî û çiro îro di waqî de jî wan mesela pêk tîne emeliyên tetwîq dike. Li ser vî esasî ez dibêjim ev partî Her derê pêş dikeve, her derê bi rastî xwe nuh dike, her derê kar û xebatê bêtir dike, her derê isbat dike ji milet re ge ev partiya han xizmetçî ji vî miletî re loma ev milet wê xwe bid dorê û di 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 mesela referendomê de xuya bû ge ev miletê hana çiro xwe dide dor vê partiyê dibîne ev partî bi ixlas xizmeta vî miletî dike û kar û xebatê ji bo vî miletî dike û ji bo vî erdî dike û ji bo karê bi istixmarata bike û ji bo karê bi xweşiyê çêke û ji bo karê bi hurriyet û û demokratiyetê bêtir pêk bike. Berêz Partiya Demokrata Kurdistan bi dirêjiya dîroka xwe çawa karîbû dengê Kurdan bigihîne cîhanê û wana li ser astê cîhanê bide naskirin? Walla heta tişkî gelkî girîng got. Ebeden yanî bi rastî vê partiyê bi gerê xwe, bi dora xwe, bi nerînê xwe, bi eleqatê xwe, bi diplomasiyeta xwe. Karîbû anha ser mistewa dinyayê cîhanê tev dîdê. Kurd îro tê naskirin bi Berzaniyetê, bi Berzanî tên naskirin. Yanî emsîle pir in, emsîle pir in û heta nuket ê henekonî jî gelek in. Bi çilo gelek li ciya li dere bi zimanê bi zimanê ê carna ê ê ne dost hatî gotin in wela ne Berzanî bi Kurd nedihat naskirin. Û îro jî anha di îro de jî Ew rola partî ku pê radibe li ser asta cîhanî, li ser asta herêmî bi rastî jî Kurd mesela Kurdî ji wî warê tengî, nizmî, hindik derxistine warekî pir bilind heta navdewletî. Baweriya min doz û daxwazê Kurd nema êdî bi şîn divedigerin. Piştî partî bi vî rengî pêş dikeve, doz û daxwazê Kurd nema êdî bi şîn divedigerin. Her her wê pêş dere. Em mutefeil in bi vê qiyada xwe yê hekîm. Em mutefeil in bi vê partiya hanî ava bûyî li ser vê rêbaza pîroz û çilo milet xwe di dor vê projeya a netewî bi Serok Mesûd Berzanî qiyada wê dike û serkêşiya wê dike. Birêz ji xwe te got, te behsa giringiya Partiya Demokrata Kurdistanê kir. Te got yanî partiya yekem li ser asta Iraqê, li ser asta Herêma Kurdistanê eger em behs bikin. Her wisa giringiya wê ji bo parçeyên din yên Kurdistanê jî hene. Em bêjin piştevaniya her sê parçeyên din yên Kurdistanê jî kir û her jî dike. Partî û aliyên siyasî yên parçeyên din yên Kurdistanê çawa sûd eger em behsa aliyên din jî bikin çawa sûd ji hem xebat hem dîroka Partî Demokratî Kurdistanî wergirt di bi dirêjahiya van salên derbasbûyî? Wala eveya jî ev jî bi rastî jî xalek ew jî gelkî giring e û dikarim bêjim sereke ye. Yanî bi tarîxa partî têkiliyê xwe di wextêk ew bi hewce bûn jî miletê Kurd texsîr nedikir ji wan re. Di îro di wextêk miletê Kurd ji her sê perçeyê Kurdistanê din îro bi hewceyî wan e. Baweriya min de li wan vedigerîne edaf mudaef li wan vedigerîne. Û têkilî xurttir dike û bi zanebûn gava davêje. Yanî hetanî îro niha ê me, ê me wek wek PDKS, partiya me, yanî em xwe dibînin helîfe nemire yek bi bi Partî Demokratî Kurdistan re, em xwe dibînin helîf yek dê hetanî îro çi tiştêk em bi hevdu rûdinê, çi tiştê em bi zanebûn, bi nerînî xweşik, durist alîkar in û bi nefs alîkar in, madî in manewîyan alîkar in û bi nefs wext jî wê tedexula hanî mubaşir di umûrê bereyî daxilî de jî nakin bi bes bi tiştekî yanî wek şêwir şêwirdarî, şêwirmendî yanî wek em tişta em fêhm dikin ka mewaqifê ê stratîjî ê esasî muhim ka bi çi rengîn em wê dikin ê din ev ê din ew jî Û edê bi wî rengî ne bi me tenê re, bi wî rengî bi Îran re, bi wî rengî bi partiyê Tirkî re, bi wî rengî îca êk tên muwaceha wan dikin, muwaceha wan dikin ew jî cardî bi zanebûn dikin. Muwaceha wan dikin ne bi wî rengê ku ew dixwazin. Ku Kurd bibin cuda bibin ji hev, Kurd perçe bibin ji hev, Kurd dijî hev kar bikin, Kurd ya wê ji alîkî dê muqawema xwe dikin bi wan kesê xisûma wan xisûmê dikin û ji alîkî jî bi mulatafetên wan û yaxê hîwar û em hevdu bibînin û duristî û em nehêlin ew nakokiyê me mezin bibin, em nehêlin ev tişteyan lê bi nefs elweqt jî hazim in di muwaciha şaşîtiye de, di muwaciha xeletiye de, di muwaciha dehfdana wan etrafa nisbetî qedayê me yê cewherî yê esas. Ez dibêjim ev partî, ev partî rola wê û bandora wê gelkî girîng û bilind e di her sê perçeyê din de ez dikarim bêjim ne kêmî perçeyek ew li ser kar dikin, îhtîmama wan pê heye û kar û xebatê pê heye û heta bêtir îro di di belkî bêtir xuya dike di Îran û û Sûriye de, di Kurdistana Rojhilat û û Rojava de û heta di a a a a Bakur de jî ez dibêjim ev mesele baş xuya dike, ez dibêjim ev nayê înkarkirin û ev ya cihê bi rastî şehnasiyê û cihê serbilindayê ji me tevdar e. Berêz heta çi radeyekê rêbaza Barzaniyê nemir di nava gelên Kurdistanê de hatiye çespandin, her wiha nava gelê Kurdistanê di parçeyên din de. Welat baweriya min de yanî ev rêbaza pîroz cihê xwe baş girtiye û miletê me jî baş wê fêm kiriye û miletê me jî baş xwe dayî dorê. Lê ez dibêjim hetanî îro belkî hinek murahenê dikin ke wê bi şer û bi hemelatê xwe yê îlamî û bi nizanim çi bi nakokiyê ke bi wan re çê dikin. Yanî wê wê bixwazin wê wê biêşînin ya wê bişkînin. Ez dibêjim ew ew bileks ew şaş fêm dikin. Ew her wî rengî dikin. Ew bêtir dihêlin milet xwe li dora vê rêbazê bide hev. Evê rêbazê baş ciyê xwe diyê ji ber ev rêbaz nebûye rengê camid jî maye. Ew rêbaz her qonax bi qonax rêbaz xwe nuh dike, her qonax bi qonax rêbaz karnî nuh li pêş xwe datîne, her qonax bi qonax bi rastî ev proje jî xwe nuh dike û bi rengê nuh li gor qonaxê kar û xebata xwe dike û berdewamiya xwe dike di xebatê de ji bo vî miletê hane. Ez dibêjim evê rêbazê baş ciyê xwe di nav miletê Kurd digirtiye û projeya netewî ya Serok Mesûd jî qiyada wê dike, bi rastî ew jî bêtir wê zixmê dide û ew jî dihêle milet li ser her asta her çar perçeyê Kurdistanê xwe bide dora vê rêbazê û vê projeyanî netewî. Belê birêz dixwazim nûçeyeke pêşkêş bikim ji xwe ew jî her derbarê lidarxistina kongreyê çardehan û dawîn biryara wê. Biryara îro demjimêr nehê êvarî proseya dengdanê bo hilbijartina endamên komîta navendî dest pê bike. Proseya dengdanê wê bi awayekî elektronî be, 51 endam weke endamê Komîta Navendî ya PDK'ê wê werine hilbijartin. Serbarî hilbijartina neh endamên yedek ji xwe biryara careke din dubare dikin. Biryara îro demjimêr nehê êvarî proseya dengdanê bo hilbijartina endamên Komîta Navendî ya PDK'ê dest pê bike. Proseya dengdanê wê bi awayê elektronî be, 51 endam Endamê Komîta Navendî ya PDK'ê wê werine hilbijartin serbarê hilbijartina neh endamên yedek. Birêz Beşar pirsyarek derbarî em bêjin bandora li darxistina Kongreyê Çardan yê PDK'ê li ser ENKS'ê û PDKS'ê bi taybetî li ser lidarxistina her du kongran ez dixwazim ji te bizanibim heta çi radeyekê ji xwe biryara her du kongir hem kongrê ENKS'ê hem kongrê PDKS'ê were lidarxistin. Piştî lidarxistina vî kongrê wê bi çi rengî bandorê li her du kongrên din bike? Wê bi çi rengî be? Wela em ê ji xwe ez dibêjim ez dibêjim wê netayicê mu'temer û qiyada nuh û bina biryarê wan û belaxa xîtamî ji kongir re ez dêm eweya wê ciyê bi rengekî bi xurtayî ciyê sekina me be û ciyek em jê karibin îstîfade bikin û ez dibêjim ne wê ev tenê be em ê ji hinek nete xastan ana Kongerê Encûmenê li ser deriyayê bi rastî ji ber ew xelas kin mubaşereten ez nabêm roja bes ew ê mubaşeren piştî wê ne zêdeyî usbuekî belkî kêm zêde ew ê kongerê Encûmenê jî li dar keve û ew ê baş îstîfade bike û wê tesîr û bandora vî mu'temerî û netayicê mu'temer netayicê mu'temer û qeraratê tesîrek mubaşer wê li ser hebe Û ji xwe kongerê PDKS'ê, xwe kongerê PDKS'ê ew ê li dûr ew jî tabîr bibe û ew ê li ser dewê wî mu'temerî jî bi rastî em ê karibin bêtir em ê îstîfade bikin, em ê zanibin çilo em jî binesiqînin û em çilo karibin tewcîh bikin û tewlîf bikin li gor ku em ev tehalifa me û ev tiştê me berdewam bibin û em karibin bi hev re jî em karibin kar û xebatek hevbeş bi hev re bikin û li ser esasê vê rêbazê û li ser esasê vê proje be. Belê, zor spas ji bo mêvanê me birêz Beşar Emîn, endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, îro ti mêvanê me yê romala taybet bi derxistina Kongreyê çardehan yê PDK'ê bû. Zor spas li ser amadebûna te, li ser axaftinên te, li ser şiroveyên te. Zor spas.